Temaşevanê hêja gera me li nav gund didome, em niha jî li gel dayika Besra ne, em mêvanê dayika Besra ne. Hevala Besra merheba ji te re. Merheba, sed çavan bi xêr hatan. Sax bî, gelek Sed çavan hatan. Sax bî. Çawan e baş e. Gelek spas. Hevala Besra em bernamakê çêdikin, bernama jiyana dayika. Em dixwazin jiyana te jî bielimin, tu çi li vî gundê tu çawa jiyan dikî, rojê te çawa derbas dibin, em dixwazin tu ji me re behs bikî. Jiyana me îşê gund e. Em bi heywîn re uğraşmişton, em ziyana dikin. Zarê me hene, zar deroqilê, em zara mêze dikin. Peyvana me werkî nayê yano baş e, gund baş bûne, berê av tune û ava me şikur heye, em qayîl in daha xweş be, em qayîl in gundê me daha xweş be, pir baş be, wele werkî nayê yanê. Niha te got em ziyana dikin, ziyan yanî çandinî ne? Em dan em dajon yani çandinî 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 çandiniya genim û ceh îskin way e. Heywanê me yê heywan dondir dayê ew tine yani cî tine em dewarê xwe berdin em we dondir da xwedî dikin. Em deri çêra diçine tîne didinê em mîna êm dikire didin hundir da didinê. Şîr em şîr difiroşin penîr difiroşin werkî nayê. Yanî ku ji ber ku giş tê çandinê erd cê ku heywana berdinê tune tu wer dibêjî. E, cê heywîn tune. Cê ge ziyanan cî tune heywan here biçêre. Ew werkî naye. Em ayşê gund e, em avayê zarê me ge sê tene li Cîzrê ne, lawikê min li Anqereyê dixwîne. Hewkî zor e, ewka dinyayê jî zor e, made dirumî jî zor e. Ha werkî naye abla. Serokê te niha te got ê li Cîzrê ne çi dikin li wir? Ew yek enwerste hazirlamiş dibe lîse dere dersxanê, yek jî lîseyê hazirlamiş dibe. Lawikê me jî enwersteyê dixwîne li diya Anqerê. Em keçika me ya di jî li wê dixwîne û sê sê keçikê me li Cîzrê dixwîne. A lawik jî li Anqerê dixwîne. A bavê wan jî ser dolmişê ye, rutmena duetîne. A werkî nayê îşê me. Amîn Xwedê û Pêxember ji we razî be û ser çavê me re hatina. Hevala Besra niha em nav gund geriyan mesele em derin gelek gunda. Hinek gund jê wa mesele hem xaniyê wan hem jî aliyê nav gund. Vî gundî wa hem paqij e hem jî mesele hundirê malê wan giş paqij in xweş in. Mesele Rewşa aborî li vir çawa ye? Mesela debara xwe bi çi dikin li gund? Debara xwe gêncê me gil çolê dixewite. Gund anka tu bigerî di nav gund de zarê tiyê min a malê Xwedê nede hew gil Îstenbolê dişixulan. Salê de ya tên deh roa li mal dihon ya nan gi derin li Îstenbolê dişixule dişîne zarê xwe re ji xwe xaniya pê çê dike. Mala xwe de yano malê gişa xweş e malê de rûnane dişixule mecbûr dere ço Îstenbolê gi di Îstenbolê de dişixule. Werkînayê wekî di jî her malik ya mangekê ya du mange ne werkînayê yanî rewşa me werkînayê çolê de ye. Wekî di kes di vir de ne îş dayê ne îşê hikûmatê dayê ne di tişkî dayê yanî derin wekî di dişixulin. Mesela derin tu bê derin Îstenbulê karê mesela avayî ya karê rojane dikin. Mesela dibê yewmiye. E yewmiye dikin. E yewmiye dikin. Derin yewmiye dişixulin. Ama ma li wê ew kirine derin yewmiye dişixulin zarê xwe pê xwedî dikin. Mesela em vêjin vî gundî mesela berî wexta tu nû hat gund. Tu ji berê di gund bûye? Na ez va 33 sal e ez hatime gund vira. Wê demê rewşa gund çawa bû? Rewşa gund wî demê wî çaxê zor bû. Ez hatim sê tene xenzûr û xwesiya min û diya wan bû pîrik bû sê tene û xanî me gi xirawê û giş dar bû gi herî û dihat xwarê. Çok şükür anka werine wî çaxê gi av me bi kera dikişanda piya danî anka way av hatine çok şükür av gi hundir dana makîne derketine hekî tey baş bîye yanî çok şükür baş bîye. Wekî ne. Mesela em ana em derin gelek gunda. Mesela gelek dayik jî ji hevjînê xwe mesela ji hevalê xwe pir nexweş in. Ema li vî gundî em dinerin her kes wekî mesela bi hev rûdinên, bi hev re xweş dipeyivin, bi hev re ser tev ser sifrekê rûdinên. Li gelek ciya ne wa ye. Vî gundî ji ber çi wa jin û mêr wek wek sankî wek hevî heye li vir. Em werin, aîla me were. Em ji cîranê xwe jî hez dikin, em gundiyê xwe jî, em gi mîna biran a, em giş mîna malkîn a, em ma vira pênc tene em biran a, zarê biran a, pismam in, xerîb di nav me de pir tune. Em gişê hev in, em derre hev tê, em ser sifrekê rûdine, em nan ser sifrê dixwin. Giş tev zara gênca giş tev hev di rûdina. Tev bûkê xwe na ê me em were na. Pir xweş e. Pir xweş e çok şükür e pir xweş e. Mesela vê ji kengî di wa bû em wa bibêjin. Berê berê îlakî ne wa bûye. Berê ez hatim vira heta ez hatime natime ê me eva ayla werkînayê mala qonaxê werkînana. Mala jê re di Eliyê Gozê berê da va werê va ayla. Berê da werkînayê. Mervatiya we heye ya te xerîb? Na ez xerîb im. E ez xerîb im ez ji gundê Hêla Sêregê me, ez Zaza me, ez hatim vira, ez Mesela tu hat ket nav malbatê te, tu astengî dîtin yanî te zehmetî dîtin? Na min zehmetî nedî, na min ziman hekî nizanî û ji ber wî zimanî hekî ev zorî kişand çok şükür. Berê bi zazakî daxivî niha? E, zazakî anka kurmancî. Ez kurmancî elim me, ez zaza me, ez zaza me. Çok şükür zarê me malê Xwedê heftene zarê me na. Yek keçika me mezin hemşîreyê qazamiş kiriye, sê zarê me yê di dixwîna. Îşê me wekî naye. Hewkî teyî madî durumî zor e. Çok şükür. Xwedê mezin e ji gişa re, Xwedê ji gişa re yardim bike. Xwedê li ometa xwe gişî were rehmê, li vê dinyayê gişî li ometa Mihemed gişî were rehmê. Li kurmancî kurda jî were rehmê. Xwedê tev hev îşê gişa doxrî bike înşallah. Wela Besra em niha hatin mala te li serê qotê. Mala me serê qotê. Ez jê re dê. Pir xweş e, pir her der xuya ye. Her der xuya ye. Bîna me ra tu derkevî, bîna me ra fere duê ji vira re dê qonax. Berê qonax û yano axa berê di vir de û. Yanî berê qonax bû we xera kir şûna yê xanî çêkir. E, me xiraw bû, ka xenzûrê min rehmet kir, me ji anî xiraw kir da pir kevn bû, me xiraw kir, me çêkir. Baş e, çok şükür. Niha ciyê te xweş e, ciyê te ciyê gundiyê me xweş e, serê qotê, serê. Xwedê ji te razî be, ciyê gişa Xwedê nesîbê wan ke. Amîn, amîn, Xwedê ji te razî be. Ciyê me pir xweş e, em û gundiyê xwe, cîranê xwe pir bi hev xweş in, pir jî baş e. Pir xweş te re. Niha têkiliyê jina li gund çawa yî bi hev re mesele seriya didin hev diherin mesele berê te çûn şevbêrkê niha wê rabûyê na li cem hev rûdinên Em cem hev tişta nîqaş dikin. Em cem hev mîvanik were em dere cem hev wekî di mal giş kes nemaye ore zar tinin giş du tene mana sê tene mana em bi zorê kar baş dikin mîvanik were kes were em dere cem ba hev rûdina. Kes nê jî em her kes karê xwe dikin yanê wekî nayê. Niha jî kar mesele mayî wek berê binê heywana û tişt û tîrûye tê kirin. E em heywanê xwe heywanê me di hundir de ye em binê wan pa dikin binê wan çîmanto ye ga firê çîmanto kirîna berê ew ne û berê gi herî û gi legan didan ber tişt didan ber ew wekî nayê. Niha ana tu heywana xwe dî dikî, yani debara xwe çandiniya dikin. Erê. Tişta jî datîn mesela em bên firingî Em zerze em datîne, em zerzewaçê datîne, em zeweşa datîne, em balcana datîne, em her tişkî datîne, em reza rezê me ye, asmê me hene, her tişt dikê me, em bayê bayîf e danîne. Yani hûn hûn nakirin, hûn ji xwe ê xwe hê Na em nakirin, e em nakirin. Her tişkî me ye. E. Yanî xweşiya gunda vêya ye mesele her tişt tu tu destê xwe çê dikî, tu hiltînî, datînî. Ema zehmetiya wê jî heye yanî di nav wê xweşiyê Tiştek bê zehmet nabe. Îro hatine vira zehmet nê. Her tiştek zehmet e çok şükür. Bira silametî be çok şükür. Wexta silametî be kêfa me ra cî da be tiştek tehde nine. Zor nine xweş e. Mala me ra, hizûra me ra heve xweş e, çok şükür hizûra me heye. Her hizûra cîranê me ne hene, em bi hev xweş in, pir baş e. Te dî hinek gund hene hema sirf were ji bo mirîşka û ji bo eloka û ji bo heywan ket bexçe şer derdixin û mesele bi hev nakin ser Na, tiştê wer tune. Vêya rabûyî dihî ji nav mesele nav gelek gunda rabûya me li gelek jî jî heye. Na, ew cem me tune. Ew tiştê wer Pexîlî û cem me tune çok şükür. Zaten diyar way nav gund xwe ye. Diyar e tiyê min a giş ji vira cê bûn giş li çûnû wiyalî xanî ji xwe çêkirine giş se xanî di qadê wê hinda kî be kir wan wiyalî giş lê kirine her kes kar û îşê xwe dike em bi hev xweş in. Pir baş e. Xwedê tifaqa we hîn xurt bike, hîn zêde bike Amîn, Xwedê tim xweş bike. Xwedê tifaqa mesela a malbata jî û a bi pirranî a kurda. Amîn, Xwedê û pêxember ji we razî be û ser çavê me re hatina. Pir xweş e, pir baş e. Em niha her sexînî pir xweş e. Baran. Gelek spas, mala te ava be. Ez ez dixwazim ji te gotinê te yê dawî tu dixwazî çi bêjî mesela tu dixwazî Ez qayîl im dinya pir xweş be. Eva kurmancê me li hev rûne eva meta ewkê me gil hev rûne pir wa pê hev here pir xweş e baş dibe. Wiya dixwazim. Gelek spas, mala te ava be. Ey te jî ava be. Tu bû mêvanê Xwedê û bernama me. pêxember ji we razî be. Herçî ê nasa li ku hene gişa re silav dikim. Xwedê maşallah gişa sitar bike, wan jî bike zara ometa Mihemed gişî, ayla me gişî ji gişa re. Gi dayikan, gi zarê giş, giş zarê me nana. Xwedê û pêxember ji we jî razî be û ser çavê me ratina.